Meha rojiyê li cem mislimanan meheke taybet e tê de îbadet tê kirin û li Kobanê jî taybetmendiyeke xwe heye ku tê de malbat dema fitaran de li hev kom dibin. Her wiha di vê mehê de dilê her kesî safî dibe ji ber ku meheke xêrê ye û liv û tevgera welatiyan di nav sûkê de zêde dibe. Mîsana dihese, mîsanê birçî dihese, sera merûkan, sera sera xurman, ewa pêxember de, eshabiyan giştî van tişta giştî rind e yanî. Merivî bi hev de dihese, însanetî, ew kulfeta, ew malbata giştî ser wî nanî rûdine, kî kom dibe, wî nanî dixwe. Kêfxweşiya ke merî ewelê fitara, ew pênc deqê fitara dimîne çiqasa bi meran xweş dibe ew însana. Merî bi însanê feqîr dihese. Hatina meha rojê bi xwe re hin tiştên taybet tîne ku ev tişt tenê di rojê de li sûkê tên dîtin. Ew jî çêkirina xwarinên taybet e û ji xwarin û vexwarinên navdar ku di rojê de tên çêkirin merûk û qetayif û şerbeta sûsê ye. Û xelkê Kobanê diyar dikin ku meha rojê bê van xwarinan temam nabe. Wala rojê merûkê xwe xweş in, çê xwe bê rind e. Temerindî hê, sûs hê, xurme hene. Pir tiştê xwe xweş hene yanî. Ez di rojê de karê çêkirina qetayif û şîraniyê dikim. Ev meheke pîroz e li me û hemû gelê misilman. Spas bi Xwedê, xelk hemû şerbeta sûsê û qetayifan û şîriniyê dikire û rewş baş e. Tevî ku meha rojê hîsal di demsala havînê de ye û gelê misliman gelek zor dibin ji ber germa havînê, lê dîsa jî meha pîroz li Kobanê bi xweşî derbas dibe. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.